بردفکê bi navê opozisyona Sûriyê berdewamiya danûstandinanan di navbera çekdarên opozisyona Sûriyê û efserên artêşa Rûsyê derbarê rewşa dereyê bi navbênkariyekê ji welatê Urdunê eşkere kir. Berdivkê bi navê Odeya Proseyên Navendî ya ku nûneratiya danûstandkarên artêşa Sûriyê ya azad dike, got ku tîmek ji artêşa Sûriyê ya azad niha di danûstandinan de ye lêgel efserên Rûsyê lê bajarekê Busra el-Şam. Çekdarên opozisyonê beriya niha gotibûn ku danûstandinên ku roja şembiyê hatibûn li darxistin ser nekeftin piştî civînekê lêgel efserên Rûsyê yên ku daxwaza fekşandineke bi temam xwe radestkirina çekdarên opozisyonê kiribûn. Têzanî ku grûpên opozisyonê şembiya bûrî radestkirina neh bajarok û gundan jê çekdarên Esed bejirandin, ew jî bi navbênkariya Rûsyê. Ew yektê hevdemî berdewamiya armanckirina dereyê ji aliyê çekdarên rejîma Esed û piştevanên wê û du nêzîkî 62 sivîlan di prosak leşkerî de jiyana xwe ji dest dan ku ji wan 23 zarok bûn û 11 jin û çekdarên opozisyonê ji aliyê xwe de du zirîpoşên rejîma Esed ji nav birin. Herwiha nêzîkî 20 topan li nav xaka Urdunê ketibûn ku ziyanên wan tenê madî bûn û hûn ji wan topan nepeqî bûn. Dr. Yahya el-Arîdî berdivkê bi navê Desteya Danûstandkar civaka navdewletî vexwend ji bo şermezarkirina binpêkirinên hovane yên li başûrê Rojhilatê Sûriyê rû didin û wergirtina tedbîrên pêwîst ji bo rawestandina wan êrîşan li ser sivîlan.